Cabirê kurê Ebdullahî radiyallahu anhu dibêjit min Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, Men qale subhanallahi ve bihamdihi ghuriset lehu nexletun fil cenneh. Nîne mirovek êk cara bi tenê bi xwe bêjitin subhanallahi ve bihamdihi. Ya bi zehmet e. Ka dê deqîqekê bigire ka dê çend cara bi xwe bêjî subhanallahi ve bihamdihi. Paqijî bo Xwedê bitin û hemd û supasî û pesna bo Rebbil Alemînê bitin. Her gava te gotî Xwedê Teala dê bo te darqesbekê li behiştê çînitin. Anku dê bi vê çenda henê darqes bi têne çandinê. Taban darqesbê dinyayê an darê dinyayê û yê qiyametê ne wekî kin. Allah Teala wesfê darê behiştê dikitin bêjitin ukuluha daimun ve zilluha. Sîbera wê ya berdewam e û dîsa va fêqiyê wê jî kê berdewam e. Çi cara inqita, qet'ebûn, pîçbûn, xirabbûn, germatî, nexweşî, toz, tevn pîr û xeyrî van nîne. Wesselam aleykum.